Temaşevanên hêja her li ser vê mijarê niha me biçin Nerwicê li ser Skypeê berêz Mistefa Cim'a endamê Polîtbîroa Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye li gel me ye. Belê mamoste Mistefa dema te baş be. Dem baş. Mamoste Mistefa Aldar Xelîl êrîşî pêşmergeyên Rojavayê Kurdistanê dike û wan bi çeteyên Rojavayê Kurdistanê pesin da û welatiyên Rojavayê Kurdistanê bi giştî çalakvan, hunermend, kesayetiyên siyasî li ser Facebookê nerazîbûna xwe nîşan dan. Gelo li gorî nerîna we PYD gihaye çi astê ta ku êrîşî sembolên Kurdan dikin ku beriya niha jî êrîşî Serokê Herêma Kurdistanê Mesûd Berzanî kiribûn û niha jî êrîşî pêşmergeyan dikin? Belê, silav û rêz bo te û temaşevanên televîzyonê Ar. Bi rastî ev gotin ne yê însanek siyasî ku karê kurdayetî bi rêva dibe. Însanek ne baqil tê naskirin bi rastî bi vê daxuyaniya hanê. Bi yanî wek ku ez tê digihim ez dibêjim hinek tişt li vê dema talê çêbûn. PYD xwe xwe dibîne ku bîtir îro ew berpirs e di ber Rojava de piştî şanda wa çû Emrîka, piştî mendûbê Emrîkî tê Kobanê, piştî ku ev rêkeftina navbera Goran û YNKê ve çêdibe. Xwe li warekî nuh de dibînin bi rastî hûn hemû jî dizanin yanî wek PYD girêdaye bi rêbazekî umme demokratî ye, felsefa Abdullah Ocalan a winda a wilo tarî a ku jê nayê fêmkirin. Ti carî jî me nikarîbû xwe daba naskirin ino ev partiya hanê yanî girêdaye bi projeyekî kurdî ve, projeyekî kurdistanî ve, her bi projeyê rejîmên herêma navîn, ez karim nav jî bikim yanî îro gelek zelal bûye, girêdana wan bi Êran, Beşar el Esed, yanî tiştê we berî hinkê derxist, ew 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 nêrîn, ew gotinên parêzgerê bi Hesekê, yanî Aldar Xelîl dide xuyakirin wek Sûriyek, wek Be'sîk, ne wek Kurdek. Ino dostê wa ye, pê re tefahum dibe, însanek hêja ye, wetenî ye, nîştimanperwer e. Yanî mixabin bi rastî partiyekî kurdî ku em pê re ketin çend rêkeftinan û ji bo ku karê kurdî serrast bibe li Rojava, mixabin vana her carî ew xera kirine, her carî Encumena Nîştimanî Kurdî dane naskirin bi îxanet û carna gotine Erdoganî ne û berî deh roj, 15 roj Salih Mislim cardî diçe Istenbolê. Yanî her a xwe wek xwe dibînin, wek xwe dikin, tiştê ew tenê dinasin, dixwazin ewa gelê Kurd wilo bê avakirin. Ev xelatiya gelek stratîjî ye bi rastî. Yanî seknek divê di Encumena Nîştimanî Kurdî de di warê siyasetekî bilind de yanî çê nabe roj bi roj ev terefê hanê her roj xerabîkê bike bi heqê gelê Kurd, carna bêje dewleta Kurdî ne lazim e, carna projeya Kurdî tişkî xerab e û Kurdayetî ew yanî netewa Kurd çê nabe bibe dewletek û çê yanî bi rastî em em yanî di vê qonaxa han de mero dibîne eva tiştê ku çê dibin bi rastî ne ji betalî hatine ne yanî girêdaye bi projeyekî nuh tê avakirin dijê Berzaniyetê, dijê Pêşmerge, dijê Encumena Nîştimanî Kurdî, dijê her tiştê ku îro xwe berpirs dibîne di pirsa Kurdî de, di di qediya Kurdî yanî wek qediya netewekî bi rastî evana her dijê wê dixwazin kar bikin. Belê mamoste Mistefa, mamoste Mistefa bi bi van kiryarên PYDê gelo Rojavayê Kurdistanê ber xwî de ve diçe? Ev pêşmergê me, pêşmergê hane bi rastî pêşmergê Rojava ne. Hatine perwerdekirin di rêbazekî gelekî hêja ku em pê serê xwe bilind dikin. Ew rêbaza ku wê dewleta Kurdî ava bike. Ew rêbaza ku îro her alem berê xwe li wir e. Mixabin yanî ev pêşmerge bêne naskirin wek çete û sîfatên xerab bînin ser wana cihê mixabiniyê bi rastî. Yanî bi rastî ev siyaseta halê siyaseta gelek çewt e, siyasetek gelek xerab e. Yanî îtîhamatên gelek xetîr di her siyasiyê Kurd girê didin, di rêbaza Barzaniyetê girê didin, di Encûmena Nîştimanî Kurdî girê didin. Yanî ez bawer im li cem me jî tê xwestin li partiya me, li Encûmena Nîştimanî Kurdî lêvegerek li karê siyasî, li stratîjiya siyasî ya bilind ya Kurdî, Kurdistanî ku em karibin avakirinek ji noekî nuh bikin, em karibin xwe xwe bi rastî xwe bikin berpirs ji pirsa xwe yî Kurdî re ku em karibin xweşkayî bi rê ve bibin û em karibin di rûyê xerabûn û û ev kelem û estengê ku tê pêşa pirsa Kurdî em karibin di rûyê de xweşkayî bisekinin bi rastî. Belê mamoste Mistefa dibe ku te dengê min nebihîstibe, min ji te pirsî gelo van kiryarên PYD'ê berê Rojavayê Kurdistanê bi kwî de ve ye? Bi rastî yanî gelek tiştî seyr e. Bi rastî em em nikarin yanî tiştê karim bêjim ez bêjim projeyekî xetîr e, projeyekî gelek çewt e ji bo gelê Kurd. Berê Kurdan dide vî rejîmê hanê, dide her projeyên xerab. Tiştekî zelal ji bo Kurdayetiyê nîne. Bi rastî yanî berê Kurdan di tariyekê de. Her ku li pişt vê siyaset û vê felsefa halê bê meşandin bi rastî wed'ê Rojava di xeterê de bi rastî. Bûn sebeba ku ku bi sedhezaran hindik maye belkî bîtirî milyonek Kurd ji Rojava derkeve ji derve hîn jî wî karî dikin. Biriya qîz û xortên 12 salî û 13 salî û 14 salî bigirin bibin leşkeriya neçar. Yanî her tiştekî xirab çêdibe ye ku gelê Kurd Rojava jê vala bibe bi rastî. Yanî projeyekî bi rastî gelek xetîr e îro. Ez dibêm yanî dijmin îro xwe xwe cihê xwe xweştir dibîne. Piştî piştgiriya Beşar El Esed dibe û dewra Êran her projeyên ku ku xwe dijmin ve girêdane ewna îro li ber çav in xwe xurttir dibînine. Ji vî sebebî jî ev pêlanê mezin û ev gotinê nexweş û ev her tiştê xerab yanî dijî pirsa Kurd û gelê Kurd pêk tê bi rastî. Belê mamoste Mistefa li ser êrîşa PYD'ê li ser serkirdeyên ENKS'ê her wiha li ser pêşmergeyan gelo di nerîna te de bêhtir tirsa PYD'ê ji çi ye? Girêdayê be bi rêbaza Berzaniyetê ku em karibin bi xweşikayî rêveberiya yanî pirsa kurdî û projeyê kurdî bikin. Belê mamoste Mistefa ev kiryarên PYD'ê li dijî ENKS'ê her wiha êrîşa wan li ser pêşmergeyên Rojavayê Kurdistanê gelo di nerîna te de PYD'ê bêhtir ji çi tirse? Tirsa PYD'ê ji çi ye? Wellahî deng ne gelek xweş hat. Belê mamoste Mistefa min got PYD êrîşî ENKS'ê dike, êrîşî serkirdeyên ENKS'ê dike, wan digire, ofîsê wan dişewitîne û ya dawî jî êrîşî pêşmergeyên Rojavayê Kurdistanê kiriye. Gelo PYD bêhtir ji çi ditirse? Tirsa PYD'ê ji çi ye? Tirsa PYD bi rastî heq û hebe ji yekgirtina siyasî ya Kurdî, Encûmena Nîştimanî Kurdî baştirî wilo dikaribe xwe bide ber berpirsiyaretiya xwe û wez'ekî nuh di hundirê rêbaza Barzaniyetê de û girêdayî bi partiya me û bi Encûmena Nîştimanî Kurdî ve ji nuh ve bê avakirin. Ez dibêjim tirsa PYD wê ji wê tenê bê û ji vî sebebî jî belkî bîtir vê xerabiyê hat dike bi heqê gelê Kurd û bi heqê Encûmena Nîştimanî Kurdî û îxanet û her tiştên xerab di berpirsên Kurd ve girê din bi rastî. Ez dibêm yanî gelê me bi rastî îro bi hecetî ku li pêş wî siyaset zelal bibe. Ew siyaset jî zelal nabe heko stratîjiya netewî Kurdî ne gelek zelal be. Xelkê me jê fêm bike û xwe tê ve girêde. Îro hinek hinek tarîbûn heye, hinek ji xerabiya ku PYD, YPG bi heqê partiyên me û Encûmena Nîştîmanî û berpirsên Kurd dike, hinek. Tirsê hinek yanî ne zelalbûn heye di siyaseta kurdî de bi rastî. Belê, Mamoste Mistefa Cim'a endamê Polîtbîroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye tu ji Nerwicê li gel me bû, gelekî spas ji bo şiroveyên te.